Din jî temen sê mehî bû. Ji bo ku em nas bikin sedemên van nexweşiyan, çareseriyên wan ên tenduristî çi ne, gelo çi bergirî divê bên girtin da ku em xwe ji vê roka dijwar ku niha ez bi xwe di bin de sekinî me biparêzin, îro jî em bi bernameyeke taybet li pêşberî we ne. Em ê di vê bernameya xwe ya taybet de hem wek nemûne berê xwe bidin nexweşxaneyekê ji hundir bajarê Qamişlo, em ê binerin rojane yan jî di meha tîrmehê de çend rewşên lêdana rokê yan jî nexweşiyên ku ji ber pileya germahiya zêde çêdibin rojane yan jî mehane pêşwazî dike, çi çareseriyên tenduristî pêşkêş dike. Piştî vê nexweşxaneyê jî em ê îroj berê xwe bidin bijîşkekî pisporê nexweşiyên hundirîn. Ji bilî wê em ê berê xwe bidin dermanxaneyekê ji naverasta bajarê Qamişlo bê çi derman ji bo van nexweşiyan tên bikaranîn û çawa ev derman tên bikaranîn û li gorî çi. Ji me re veqetand, hûn dikarin xwe bidin naskirin? Ez Doktor Rewan Omer, exsayê me di daxiliyê de hebûnê ser çavan me hatin. Sax be, gelek spas, çavê we sax bin. Doktor niha em li beşê îsafatan an ku destwerdana lezgîn. Mijara me taybet li ser lêdana rokê ye. Gelo rewşên wiro li nexweşxaneya Sûrî Texasûsî we çiqas pêşwazî kirine taybet di vê pêla germahiyê de? Niha di vê pêla germahiyê de em karin bê meha tîrmehê de teqrîben rojê nisbeya teqrîben rojê serê sedî sih ji nexweşa Yani teqrîben sih lêdana rokê ne yanî. Herot karê karê bêje ji xwe 20 nexweşa 15 20 nexweşa hewlo ev ê lêdana rokê ne yanî. Belê, wek îhsaîk serjimarîk li ba we heye bê heta niha di vê mehê de we çiqas ji van nexweşa pêşwazî kiriye. Ev niha we rojane got ji 20 heya 30 nexweşî lê di vê mehê de hejmarek. Yani rojane teqrîben min got ji 15 heta 20 ye 20 nexweş karê bêje di mehekê de Yani teqrîba 500 nexweşî heye. Tamam. Derdora 500 nexweş. Evet. Teqrîba yani ribê nexweşa heta 23 lêdana rokê ne. Belê. Niha lêdana rokê. Nexweşên tên va we wek em bêjin halatê îsafî. Hûn çawa danûstandinê pêr dikin? Hûn çi îlacê didin wan? Erê. Niha lêdana rokê jî yani weke du beşê ne. Yek heye pêşî berî lêdana rokê bijê de bi erebî dijin înhak terorî yani siviktir a. Hinekî li wir dereceta haletê bilind e bes kêmî sû niha ye. Piçekî giğerandin heye, êşa serî sivik e û laşî sist e, te'b e. Tam ev na û heya eva lêdana rokê wekî dereceta haletê dibê zêdeyî çilî da êşeke qewîn çêdibe di laş de, teşenucatina evelî çêdibe, gelkî bi baş halet ne bêhtir hene hê ew nabêje tevê halet ne xetîrtir de yanî halet hene heta yanî طبعا mirin heye بس نسبة gelkî kêm e evna طبعا me li vir li meşfê me re tiştekî li mir çê nebûye yanî اغلب حالاتê tên li vir meşfê haleta nîzîka sûn heye mesela di xelandin heye. Em veye hinekî zelal bikin 39 derece rokê 39 li wan daye? Ne dereceta heta laşê wan. Derece herareta laşê wan. Teqrîbî di vê hudûdê ye. Taban çilo çê dibê dema mirov li ber rokê bimînê xasan di vê germahiya vê vê pila pileya germê de gelekî zêde ye nêzîka 50 ye derva. Ve însan yanî saetê du meşê saetê meşê wê cemê çêrê yanî. Ta wextê dema têne vir em pêşî wek elemat heyewiye digirin yanî em dereceta laşê wa ya haletê zexta wa. Ya muhim tê di vê haletê de çi li vir meşfê bê li malê bê divê tîna laşî bicemidînin. Ev çawa çêdibe? Niha ku ne li nexweşxanê bi li malê bin, çawa dikarin xelk laşê xwe bicemidînin? Li malê bê mesela yekî saetê du li ber rokê ma hate malê bi hisiya mesela hinekî laşî kêşê, hinekî êşa serî heye, laşî germ bûa, xwêdaneke zêde dê. Ev nakarê xwe bidê ber ava cemidî. Mesela pişî avê deket piştgîrekê şil bike laşê xwe wilo deyne serê. Yani laşê xwe bixe penî merwaha hewa li xoxê tamam ber neçê ber okê tamam ber mukeyf hebê tamam yani ev ilacatê êgol malê karê bistênê ev her tiştî baş. Dema ku ev tişt li malê kir gelo wê xeterî li ser laşê wî tune be? Belê yani wextê dema ev tişt kirin wê dereceta laşî dakevê ya ya germahiyê yani piraniya haleta wê baş be inşallah. Pêwîstî heye piştî vê tiştî bike berê xwe bide misteshfê yan nexweşxaneyê. Pêwîstî wextê dît baş nebû yanî. Yanî mesela wekî insanek wekî çar pênc sal ber rokê mabû hat malê xwe da ber mesela avê dîsa. Hiş hê yani hisiya hê baş nebû yani hê êşa serî heye hê laşî sust e teabiye gelekî orê meşfê çêtir. Ev icraatê li mal. Li meşfê icraatê we bi çi rengî ne? Hûn çawa laşê vî nexweşî cemidînin? Laşê vî nexweşî em karin dîsa em dibin ber avê dîsa em weke bi kemadat barî de yani mesela mesela ava cemidî pê de dikin ya mesela kîsin bin ava nebûz ava cemidî tê de dibin ser laşî ji bo li rêsta hatî dakeve. Em karin mesela wextê gelkî wextê mesela sewal gelkî ji laşî çûne em em karin mesela sîroma bidinê de em karin musekînek yani ji bo harta wî dakeve xwe. Meşfê mê bia bidixandinê taban em karin bêca tehlîla jêr çêkin meşfê em meyzên mesela hicfar cemê hene nîne şewar di cemî ne baş in ne baş in yani wextê mesela me dît xerbeta bêhtir heye. Li gorî xwe haletê dijwar de bêca tade li organa çêdibe. Yani tade li kezebê çêdibe, li gurçika çêdibe, li mêjî çêdibe. Hinga bêca nexweş bê meşfê û dermana bêhtir bisteyne em bên şewardî em rast bikin, em sewala bidinê de. Baş e. Doktor ji bilî ev rewşên sivik, ev halatê sivik ê dereca herareta laşê wan dibe 39. Ê ku ziyan bêhtir lê bûye, ê tade bêhtir lê bûye, ew hûn çawa danûstandinê li gel bikin û li nexweşxaneya Sûrî texasûsî çi halat zêdetir in? Niha yanî mirovê çi nebe rokê jî ew jî karê wê beş in. Hinek hene laşê însan hene laşê wan zeyîf e. Niha mislekî nexweşî jî pê re bin, dil pê re bê, şekir pê re bê. Ev bêhtir muerred in yanî jê re. Zarokê biçûk mislen kêmî 10 salî Zilam ne mezin yanî ê emer mezin zêdeyî 65 zêdeyî 70 ev na wextê yanî haleta laşê we ji ber menata we kêma ev na bêhtir muerred in yanî ji bibin lêdana rokê û muerred in bêhtir bikevin mustişfeyatê. Temam. Niha lêdana rokê te got zirara wê li ser kesên bi nexweşiyên şekir, daxt û dil her wekî din zêdetir heye. Ew nexweş divê çawa xwe ji vê rokê biparêzin? Ew jî û her kes jî yanî di vê germahiya zêde de eva niha mesela bejda hatê nêzîkî 50 ye li derve divê neçê berokê taybet di demên mesela saet teqrîben ji 11 heta 4 5 esrê ev fetre yani heta insan karibe neçê berokê gelkî baş e çi avê we xwe baş e yani heta neh yani behsê nû netiye jî avê we xwe baş e di havînê de. Ji ber çi ji ber a yanî tear we xwîdan gelekî însan havînê dê fe diçê. Karebeha bê li malê xwe bide ber mukeyîfata tamam. Yanî evna tiştê herî baş in ji bo tu lêdana rokê nekevî. Baş e. Niha me behsa destwerdana lezgîn a lêdana rokê kir. Lê niha kesê li me temaşe bike wê behsa aliyê madî jî bike. Gelek kes rewşa wan î madî ne alîkar in ku derbasî nexweşxaneyên bi vî rengî bibin. Gelo kesên ku tên lêdana rokê bi yan jî nexweşîk sivik bi? Îsafatê ewelî, hûn heqdestê xwe çi qasî distînin li nexweşxaneya Sûrî texasûsî? Niha li vir zanê yanî wextê nexweş tê îsafê ew bê yan yekî dî bê jî yanî mesela yekî zikî biêşê yekî mesela grîpekê bê çi bê Li vir teklifa bi rastî nebihaye yani tê li vir doktorekî exisayî wî dibînê tevî û îsafê dibê 60 hezar yani tamam fa erzantir ji meşfê dî haletê îsafê gotê li vir wextê mesela nexweş werê vir em wî îsafê bimeşênin mesela me sîromek jêr danî me berzîk lê xist me raçetek jêr danî me şiyan marê yani bi rastî Ne nebihaye. 60,000 bêyî sîrom û derzî û derman. Bê sîrom û derman. Ew jî derdor çi qasî dikelife? Yani go mesela sîromek de yani ew jî belkî 40 50 hezar be. Yani vê hudûdê. Baş e, gelek spas Doktor Rewan Omer, berpirsê nexweşiyên hundirîn li Nexweşxaneya Sûrî Texasûsî spas ji bo dema we. Me girt. Wê nexweşxaneyê di nava vê mehê de derdor 500 rewşên lêdana. Gelo bandora rokê li ser van iltîhaba heye? Ne rok e, heraret û rutûbet e. Bîeke muheyye yanî bi ji bo tekasura cerasîma û tekasura vîrûsata xweştir dibe. Xweştir e ji bo wilo hejmarê wa zêde dibe. Di avê de bêhtir, di di xwarinê de bêhtir, di xwarinê cahiz de bêhtir. Yanî ew dêlê ev arad çêbin. Ew dêlê dêlê nexweşî zêdetir bibe. Di havînî de nexweşî bêhtir çêdibe. Baş e, lê çima di civakê tê nasîn ku zivistanî xelk nexweş dikevin bêhtir ji havînê? Hesab nexweşiyê zistanî bin. Zistanî de nexweşî ne muhedded hene, cerasîm ne muhedded hene, vîrusat ne muhedded hene, întîşara wa di wê fetrê de bêhtir e û di havînî de tiştekî dî heye. Enwa ne dî ji vîrusata hene bêhtir derdikeve. Bîa hadin jê re çêtir e. Baş e, ger em li ser nexweşiyên hem ji ber germê çêdibin bisekinin û hem ji ber rokê çêdibin. Nexweşiyê ji ber lêdana rokê bi rastî çêdibin. Dema rok li yekî xwe bi pileyek germahiyê ya bilind ku digihêje sînorê 50 pileyên germahiyê, çi nexweşî bi wî kesî re çêdibin? Ke bes lêdana rokê. Û ê biçûçik bi emir, amar seğîre, tên çênabe, çênabe ev bikin. Êdî çê dibe bes dereceke muayen. Û tê tê çawa kê ji bo ev nexweşî bi te çênebe, ew tu derbê nexwe. Ewel şî gelkî di bin tavikê de mubaşereten çênabe tu binêşî. Ew gelek çi qese ye? Ke îxtîlaf dibêje însan heta însan îxtîlaf. Teqrîbiyen ger em hel wesatî deynin. Ne ne emir, emir bi te ferq dike tê çi ke bes mesela. Ê nîv saetê di nav nav germê de bimêne bin tavikê de bimeşê mubaşereten tavik mubaşer ser lê kevê. Wê laşî wê bilişê di newek de bê eya wê pêr çêbê. Yanî mumkin e dilxelandin pêr çêbê teabê laşî min heke. Te dît piştî fetrekê te bes dixwazê rûnê û avê vexwe xwe birêhînê ji bo laşî vegerê vegerê li tebîa xwe vegerê neşatê xwe yanî. Tamam bes walla yekî yekî herê sê saeta dun vê rokê re bimênê bişuxulê hinkî mezin bê bi emer nexweşîn pê re hebin zîd nexweşî jî ferq dike yanî nexweşî pê re tehmûl nake. Tiştin hene bil esl mesela memnû çi berî fetrekê me dît di vê germa de dereca heraretê 50 meşrûa çêdikin. ممنوعة هندسيا ممنوعة وصحيا من المفروض ممنوع به يعني. Baş e tu çi şîreta Wê heye. Yani laşê te cemidî bên ha sen tu bin rokê re me meşî. Wextê go go cilê te şil bin ne go go cilê te ziwa bin û û dûlo germ bibê yani. Ekîd fêda wê heye. Tamam? Bes no ez bêjime te wiqaye kamil na heta ev eşxas jî mumkin e Muarradin. Taban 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 muarradin ji jê re yani muarradin der derb şems ji ware çêbê. Tamam. Nexweşiya bikin ku di nava civakê te tê gotin ev nexweşî ji germê ya ji rokê çêdibin. Yek jê iltîhab me'dê û em'a, ya din tîfo, ya din sehaya. Gelo bi rastî ev nexweşî ji germê û rokê çêdibin yan jî ewamilên din hene, sedemên din hene? Weke weke ava kelandiya? Ah, na. Werê derneketin. Got muttar bûn derketin yanî bihewlên fetreke dirêj nemînin. Fetra dirêj barî wê ji te re erada çêkê wê eciziya çêkê. Ne şert e tu nexweş kevî. Bes tê bi ecizîkê hisê tu dî wê bêhna te teng bê tê bi teebekê Ew erad bi meror dimînin bi roja? Hesab dereca wî. Yekî yekî saetekî ji derve maye ne ne weke yekî yekî got çûye şeş saeta di bin germê de bişoxilê. Ekîd ne weke hev e yanî. Bes tu ille ku nexweşîn nedî hebin. Nexweşîn hene û taban menaeta her însan îxtîlaf dibê ji mumkin e hinek nefsa nexweşiyê, nefsa vîrûse, nefsa çike nexweşek rokê dimênê, nexweşek isbuekê dimênê yanî. Bes çi şîret li wa dibê? Hem jî sewaila vexwin. Sewail qut nebin di vê cihê de. Yanî ev ev ehem jî ye û û tiştekî dî heye zaroka di seyara de nehêlin. Belê ji xwe di sala 2023 de jî li Reqayê zarokek di siyarê de mabû çend saetan ew jî jiyana xwe ji ber germê ji dest dabû. Ji ber dereca heraretê di seyarê de adeten 20 dereca bêhtir e ji ji derve. Germtir dibê, seyare germtir dibê, zûtir germ dibê ji ber tavika, tavik lê dikevê, cewê wê germ dibê, ritûbet tê de bêhtir dibê fe yanî hej hej vî mewduayî hebin. Û gelek haletê mirinê wa çê dibin li dewletê Ewropî wa ji vî mewduayî. Baş e, gelek spas Doktor Alan Silêman berpirsê nexweşiyên hundirîn spas ji bo derfeta we da. Nerin ka vê nexweşên lêdana rokê heta çi astê serî li dermanxaneyan didin. Niha jî em li hundir dermanxaneyê ne. Mê li gel dermansaz Doktora Şukran Muhammed hevdîtinê bikin. للحالة ولتشخيص مناسب. Baş e. Gelo ev kesên tên ba we? Doktor ji niv di berê xwe dina wesfa tibbî bi wan re heye ya na? Kesê ku tên bi raçête ne û hinek jê tên bê raçête. Ê bê raçête ku. Dermanê me li vir hey û heme dermanxaneya li Qamişlê hey. Tişkî meqtû'ê ku wilo ku tu bê feqidî tune. Em milet naxin wê nuqta ku bê wela me emelay em qut nakin ji derman. Û dermanê ku em didin ez dîsa şer dibêjim halatê îshalê hebin em ê tişkî mudadil îshal bidin. Halatê musekînat hebin heraret em ê îpoprofen parasîtamolat bidin. Heseb kil halê û le teşxîs. Baş e. Te behsa kesên heraret ser wan kir, ser êşî bi, hem navçûn bi. Gelo di vê rewşê piştî hûn dermana didin wan wek em bêjin hûn jî we seydelê xwendiye. Hûn dermansaz in. Tamam. Hûn çi şîreta li wan dikin? Li malê divê çawa tev bigerin? Li malê bera xwe daîmen avê pir bikin vexwin. Kem mada deyne ji bê cismê wa negê hala isma ticfaf. Kem madê xwe bixeyrînin ê cemidî. Xwe bidin ber ava cemidî. Ber mukeyîf gelekî nebînin ji bê ku bera di nav hênkayê de bin dernekevin ba rokê. Roka ana wek te got gelekî dijwar e û li milet dixe. Baş e gelek spas doktora, spas ji bo hevdîtina te û dema te ji me re qesan. Spas ji bê te jî, saeta te xweş, saeta we xweş. Ser çavê min. Temaşevanên Rojava TV bi serdana nexweşxaneyekê ji bajarê Qamişlo hem bijîşkekî pispor hem jî dermanxaneyekê ji bajarê Qamişlo me xwest em agahiyên giring û hin awayên hişyarî û parastina ji vê pileya germahiyê ya zêde re em bînin pêşberî we. Li vê derê jî em digihêjin dawiya bernameya xwe ya taybet bi hêvîna we sûdeke baş jê girtibe.